Niha jî li ser navê Yekîneyên Berxwedana Şingalê YBŞ'ê û YCŞ'ê em hevalê xwe yê Rêber Feqîr dawet dikin. Kerem ke. Heval destpêkê em bi xêr hatina hemû mîhvanên hadir li vê derê bûyîn. Ev mîhvanên ku niha li vê derê hadir bûyîn cihê rûmetê, cihê ku însan qewetê û hêzê jî bigire. Gelê miletê me hêja ev ne cara beriya, ev ne cara diduê ye ku Êzidî yan miletê pêkhateyê Şingalê li fermanekî yan qetil'amekê re yan cinosayitekî wisa re derbas dibe. Ema gelê miletê me hêja, gelê pêkhateyê Şingalê divê em destpêkê fermanê ku hatine serê miletê me em zanibin çawa hatine serê miletê me. Em vêkê zanibin. Ev êrîş berdewamiya fermanan e. Ev êrîşê ku niha dewleta Tirk, dewletekî ku xwînmij e, li ser miletê me çê dike. Ev ne hedefê wê, ne cara yekemîn e û ne cara diduê me got. Gelê miletê me hêja, gelê Êzidiyên me yê bi rûmet. Ev êrîşê ku dewleta Tirk li ser civaka me Êzidî pêk tîne, hedefê wê ne hêzên parastinê ne. Hedefê wê ji vêkê meztir e. Hedefê wê dewleta Etmanî ya ku Wextê Etmaniya hatiye avakirin, hedef û armancê wê ev e. Çi ji miletê me tête xwestin, çi ji hêzên parastinê tête xwestin, divê bi erkê xwe ramin. Gelê miletê me hêja, ev pîşeng û însanê ku canê xwe gorî vê civakê kirî, ev pîşengê ku ji roja berî, Ji fermanên berî de heta nikê roja me îro yê ku gotinekî miletê me heye dibîjê em sirra xwe nadin, em serê xwe din em sirra xwe nadin. Divê em li baweriya xwe, li çenda xwe, li rastiya xwe, li hebûna xwe xwedî derkevin. Gelê miletê me hêja îro roja xîretê ye. Îro roja namûsê ye. Ferman her dewam dike. Wek milet divê hîviya me ji dewleta Tirk yan dewleta Iraqê yan em Xwe mihtacî dewletekê bikin na. Wek hêzên YBŞ'ê, YCŞ'ê, hêzê asayîşê, hêzê ku niha parastina miletê Êzidî dikin ji 2014 heta nikê roja me îro canê me hebû, me ew jî ji vê civakê re kira a qurbanî. Tiştekî ji canê me zêdetir nîne em ji civaka xwe re bigine a qurbanî. Tiştekî dîtirê heba jî me ew jî li ber civaka xwe de daba. Gelê miletê me hêja. Însanê ku nê vê civakê de êzidatiyê û rastiyê û ilimdarên me pîşengê vê civakê. Însanê weka Mam Zekî, însanê weka Dijwar e, însanê weka Zerdeşt e, însanê weka Pîr Çeko e, însanê weka Şehîd Berxwedan e. Canê xwe ji bo vê civakê kirin feda. Divê em bedelê hîç girantir ji wê ji me yêne xwestin. Rojê ji van zehmetir jî bin ser civaka me Êzidî. Divê em ji wan roja re xwe hazir bikin. Em hîviyekê ji dewletekê weke dewleta Iraqê nekin. Heta nekê roja îro civaka me Êzidî li bin êrîş û dagirkeriya dewleta Tirk re derbas dibe. Her roj yek însan de derkeve bîjê hîviya me ji dewleta Iraqê ev e. Em ê çi hîvî ji dewleteke ku ne siyadeka xwe heye, ne qiyadeka xwe heye. Dewleta wê de hewqas însan tên qetilkirin, tên kuştin. Em ê çi hêviyê ji dewletekî wisa bikin? Hêviya me lazim e miletê me bê. Hêviya me lazim e hêza me bê, lazim e em bi xwe rabine ser xwe û em hêza xwe qewî bikin û em xwe bi xwe bi rê ve bibin. Ku wisa nebe em ê bedelê hîj girantir jî bidin. Îro ma şeş şehîd dan, em ê sibe hîj bitir jî bidin. Em ji wekê re amade û hazir in jî. Ku destê were ser civaka me, em wî destê qut bikin. Wek hêzên parastinê em karin soz bidin Ji hemû êrîşên ku ser civaka me werin kirin em jê re amade û hazir in. Hema dewletekî weke dewleta Tirk bi êrîşên xwe yê tirsonek yê ku ne newîrê sîng bi sîng me re şer bike, Bi teyara û topa me re şer dikin. Yanî divê wek milet, wek hêzên me yên heyîn em ji xwe bawer bin ma çawa Şingalê ji destê DAIŞ rizgar kir, em ê Şingalekî wisa serbixwe jî ava bikin. Divê weka gotina Şehîd Zerdeşt a mutleqa em ê tola van şehîda hilînin. Mutleqa em xwîna van şehîda li erdê nahêlin. Yek ji destpêka fermanê heta nikê roja me îro, Şehîd Nemir bi hemû hêza xwe û hemû qeweta xwe xwe nêv hêzên parastinê cî girt. Nêv qewetê ya beşê de ji roja destpêkê heta nikê roja îro Gav şûnde nabî. Ji ber wê kê ji destpêkê heta nekê niha însanê ku li ser vê rêxistinê li ser YBŞ'ê û YCŞ'ê ajantiyê dikin bi destê Partî Demokratî Kurdistan bi destê dewleta Tirk însanê me hîç tên Daxwaziya wan însana dikin ew însan kanî. Em dixwazin wan însana tiştekî ser nîne hûn berdin. Destê wan ketiye xwîna van şehîda de. Van însanê wisa ev rê ji dewleta Tirk û Partî Demokratî Kurdistan re vekir. Van însana Rê da ku Partî Demokratî Kurdistan hêzên ku berî 2014 parastina miletê me dikirin elesas di rojekî şev de bi şev û rojekê de miletê me hemû kirin destê hovên DAIŞ de. Digotin hêzê me yî taybet tê. Miletê me jî nizanî hêzê wan î taybet kî ne çî ne. Hêzê wan î taybet rast bû yê wekî DAIŞ bûn. Çaxê miletê me wekî Koço wekî Şingal ameten destê DAIŞ de hêlan hêzê wan î taybet ev bû. Divê em wan roja ji bîr nekin. Yê wekî Şehîd Azad gencekî nû tevlî bûye. Gencekî li perwerda xwe de pîşeng bû. Li hevatiya xwe de xurt bû. Hedef û armancê dewleta Tirk ew e ku civaka Êzidî ji rêxistinê ji YBŞ'ê dûr bike. Her bedelekî ku em bidin, her şervanekî vê vî miletî şehîd bikeve, her şervanekî pêşengtiya vê azadiyê dike, Şehîd bikeve em ê hewqasê bi kîn bin, me hewqasê soz bidin em tola wan şehîdan rakin. Bila dewleta Tirk baş bizanibê em. Ne ew însanê go wekî go ew difikirê bi gotinekê yan bi derbekê yan bi çend şehîd em gava paş de bavîjîn. Terzî wê em ê hîj xurtir bibin, em ê hîj xwe bi hêztir bikin, em ê hîj miqawetir bibin. Gotinekî şehîd Dijwar heye. Dibîje ka serê me têr nekir, em ê zarokê xwe jî ser bikin. Em bi hemû hêza xwe, bi hemû baweriya xwe însanê weka Şehîd Orhan, însanê weka Şehîd Rojhat, însanê weka Şehîd Nemir, însanê weka Şehîd Azad, însanê weka Şehîd Dilgeş. Her şeş hevalên ku li vê êrîşê de şehîd ketîn, em wan hevala bîr tînin, em soz didin wek hêzên YBŞ'ê û YCŞ'ê em ji doza wan venagerin. Em ê ser soza wan, ser soza ku miletê me bi hezarê sal e ser vê axê jiyan dike, bila miletê me baş bizanibe em ê ser wê sozê, ser wê xetê hêzê xwe, miletê xwe em ê hîç xurtir bikin. Em gava ticara şûnde navîjin bi derbekê em ê hîç bi hêztir bin û bi kîntir bin û bi nefrettir bin li hemberî dijmin. Gelê miletê me hêja, gelê miletê me bi rûmet careke dîtirê em hemû şehîdên xwe taybet şexsê her şeş hevalê ku li êrîşekî dewleta Tirk de şehîd ketin, em taybet ji serokatî re, ji gelê me Êzidî re, ji gelê me derve jiyan ke heta niha koçber e, ne cîha ne war e, em ji hemû kar re sersaxiyê dixwazin. Gelê miletê me hêja soza me wê be doza rizgarkirin û azadiya miletê Êzidî. Soza me wê be ew ku em bi rastî û bi xweşî û bi serfirazî bi hev re jiyan bikin. Soza me wê be ew em ti cara dev ji xeta şehîda û vê rêxistinê bernedin.